Ji xwe hûn dizanin em di mehekê Sibatê de ne. Meha kompla li ser îrada gelê Kurd hat kirin. Mehekî ket dîrokê de, mehekî reş, mehekî ku xwestin di şexsê vê mehê de, di şexsê Rêber Apo de Kurda ji holê rakin. Ema dîsa gelê Kurd bi îrada xwe û bi fikrê Rêber Apo li ber xwe da û giya serkeftinekê gîro Rojavayê Kurdistanê li ber xwe dide. Ji bo vê yekê em di serî de vê komplê şermezar dikin. Em dibêjin ji xwe komplo têk çû. Armanc û hedefê dewleta ku xwestin di felsefa Rêber Apo de Kurda tune bikin. Ema bi berxwedaniya Îmralî û bi îrada gelê me û bi xwîna şehîda ber xwe da û heta em giyane astekê ku îro her kes di muadela siyasî de behs dike, her kes dibêje gelê Kurd hene. Û gerek mafê gelê Kurd bê misogerkirin. Bi keda û emeka Rêber Apo bû, xwîna şehîda bû. Ji xwe hûn dizanin ev komplo heta roja îro jî berdewam dike. Di şexsê Rêber Apo de dixwazin gelê Kurd ji holê rakin. Dîsa komplekî navnetewî li ser îrada gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê dan destpêkirin. Xwestin vê kedê, vê xwînê Carekî din wek sedsalê berê çawa Kurd tune kirin, carekî din dixwazin vê îradê tune bikin. Ema bi îrada gela û bi kombûna gel û bi dengê gelê Kurdistan li her çar perça û ji derveyî welat ev komplo vala derxistin. Carekî din Kurda xwe isbat kir û gotin hûn nikarin vê îradê têk bibin. Ji ber em dibêjin gelê Kurd ne Kurdê berê ne. Gelê Kurd bi xwîna şehîdê xwe ve hatî girêdan. Her malbatekê Du şehîd û sê şehîd dane. Ji ber vê yekê em dibêjin wê hinekî li ser dijmin ev baraya zehmet be ama em jî bi israr û bi îradakî herî mezin em dibêjin em ê xwedî li keda van şehîda û li fikrê Rêber Apo xwedî derkevin. Wê carekî din ev dijminaya nikaribin me têk bibe. Wê carekî din nikaribin îrada gelê Kurd ji holê rakin. Ji ber me ti carî axa kesî dagir nekirî, me welatê kesî dagir nekirî. Em li ser axa xwe ne, em li cî warê xwe ne. Em dîroka xwe diparêzin, em çanda xwe diparêzin, em axa xwe diparêzin. Ê dijmin çavnebar e, dixwazin ji xwe berî jî her kes dizane Kurdistan kirin çar perçe, xwestin Kurd her perçakî gotî dûrî hev bikevin û îrada xwe û bêjin Kurditiya xwe ji bîr bikin. Ema gelê Kurd wan sînora ji xwe re nabînin kelem û nabînin zehmet. Dibêjin em hene, em li ku dibin bera bibin em Kurd in. Îro bi hezara Kurdê me koçber bû ji ber zilma dewleta, ji ber êrîşê wan, ji ber komkujiyê wan. Ew Kurdê ku îro koçber in ji dervî welat in jî car dîban dikin dibêjin em Kurd in û em dewa heqê xwe dikin. Ji ber vê yekê demê ku Kurd rabûn û xwe nas kirin wê nikaribin van Kurda têk bibin. Carek din wê nikaribin tiştê bixwazin wê bikin. Ji ber Kurda xwe isbat kir û her kesekî Kurd li ser axa Rojavayê Kurdistanê xwedî çek e û mala xwe diparêze, şari'ê xwe diparêze. Ji bo vê yekê em dibêjin heger komplo heta niha dewam dike ema bi kedekî pir mezin ev komplo hat vala derxistin. Carê proja Rêber Apo Civaka Demokratîk û Aştî dest pê kir. Em carekî din li beraberî serokatî em bêjin banga wî em dê xwedîderketinekî pir mezin wê bê çêkirin û her kes jî li banga Rêber Apo guhdar dike û dibêjin Rêber Apo ji bo me hebûn û tunebûn ji ber Rêber Apo hişt îro Rojavayê Kurdistanê ser ningê xwe bimîne. Ji ber Rojavayê Kurdistanê pir êrîş li ser hatin kirin, pir em bêjin hêzê teror hatin ser axa me. Bi vê fikrê ev hêzana hemû têk çûn û ana carekî din dixwazin bi riyekî din, bi komplekî din dixwazin vî gelî vala derxin û vê vê kedê têk bibin. Ji ber vê yekê em dibêjin heger rêberekî wek rêberê me hebe em ê hebin û heger piş me jî şervanê me hebin em ê hebin û li piş şervanê me jî gerî gelekî xwedî îrade hebe em ê hebin. Ji ber her kesî dît vî gelî bê çek jî bi roja li ser seda Tişrînê li ber xwe da, vî gelî bi roja em bêjin li qada heta roja îro li ber xwe dide. Ji ber vê yekê em dibêjin heger komplo heta niha dewam dike em jî li gor tê xwestin em komplo vala derdixin. Rêber Apo carekî din banga aştiyê kir ema mixabin ew destê aştiyê dîsa dirêj nebû û dijmin nexwest li aştiya Rêber Apo guhdarî bike, dixwazin carekî din Kurda bikişînin şer û carekî din şerê çekdarî dest pê bike û şer carekî din li herêmê me bela bibin. Em jî li dijî vê. Li dijî kuştinê ne, li dijî qetil'amê ne. Ji ber Rêber Apo dibêjin demê çek qediyayî, demê şer qediyayî, dema aştiyê yî. Gerek em hemû pêkhatî bi hev re jiyan bikin. Çi Kurd bin, çi Ereb bin, çi kesêk îro li ser vê axê jiyan dikin, gerek em wek hev jiyan bikin. Ji ber vê yekê em destekê didin banga Rêber Apo û em carekî din vê komplê şermezar dikin û em dibêjin em wek gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê, em wek gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê em xwedî îrade ne, xwedî felsefakî bi vî rengî ne, xwedî şehîd in, wê ti carî kes nikaribe vê îradê têk bibe.